Yani devlet, çi parlamento, çi komisyon bi taybet ku rast bi Öcalan re yani wek wê jî anî ziman pêra nacive naçe hevdîtina wî, naçe serdana wî, ev sedemekî nijadperestiye, sedemekî hesasiyeta civaka Türkiye'ye yani çiye demekî de muhatibê serekî Öcalan'ı divê navberê de. Yani çima tê perawêz xistin, çima tê piştgû xistin yani em wiha bipirsin. Pırsa girince devlet bi fiilî dibin ya bi salan bi Öcalan ra daxivin zaten dicivin peymana pêk dînin ve civina şey dikin gotopej dikin lê bi vayî naxizin merhala fermiyetê dibin ya resmiyetê. Ji bo wê yani sivê varê devlet zaten li İmralê bi Öcalan va gel tê cem hevdin zaten. Çima nayla komisyon her evê derê Tırsa wan eve vek fermiyetek şey dibe didî parti opsiyon vek bir siyaset nijadperestî li tu jî vî derdkevine. Ecar dibêjim eger komisyon nara İmralî bira Öcalan bînin meclise gob ser Öcalandin ew yek didî berdana Birêz Demirtaşî mêze vek edwêne êdî bin kete xwe îro berdan sivê berdan şeş ma berê berdan ya bernedan که امز گردایی روژاوه چاوی دولت لو روژاوه کال روژاوه چه انجام بگیشنه جگور به کمیسیون گابا بشه یا دو نها وک گر وزیر کار هندور وزیر کار پارستانی گر وک همین سروکی میته her daim dibin ya vek evi dedin evi dibin şey format edin komisyonu le Carde te xwane ki ek format dedine komisyonu dibêjin ki gerek em kanuna muvakat ya 1928 ki derketû bin ew kanuna vaktimin kanuna 1239 bû ya çarde golanê de 1928 derketû şu mücerrebi kanuni divê em wê kanunê ver minak bibînin vek temsil bûnin vek emsal bûnin ew kanuna çi bû kanuneka muvakat bû dawiya serhirdana Şeyh Saîd daxwaz dike ki devlet êk affê xwe dixwaze êk suçdarin affê xwe dixwaze poşman biye ji bo wana derxistiye yani hişmendiya devletê ev 100 sal derbas bû li nirîna Kurda çerçeva wî çi ye Kürt suçdar Kürt poşman biye Kürt affê xwe dixwaze Vî hişmendî eger îro zilvê mesela Kürt binire du çawa nikanu çareser bikirane îro nikanu çareser bikin yani mesela Kürt mesela affê poşman bûyînê nine devletê qet suç nekir dünya alem nizane li şeşey hetanê ve bingin Roboski mesela çerçeve mesela Kürt ne mesela affı poşman bûyîn û suçlarî nine mesela ka siyasiye gel ve çerçeve devlet derkeve vay bejim. Bele. Birês çiftîrek wê di axaftina xwe de behsa Rojava anî ziman xweseriya Rojavayê Kurdistanê ku her tim di axaftinên xwe de di çarçoya pêvajoya ku li Tirkiye birêve çe bi Sûriye û Kurdên Rojavayê Kurdistanê ve girêdin. Yani ev paralêrbûna ku Tirkiye dixwaze bi hewre bimeşîne û pirsa Kurd li Rojava li Tirkiye hinekê dixwazin vê çarçoyê de ji wê bibîsim. Yani Tirkiye çi dixwaze ji Rojava? Türkiye lühündür li dervay sinor vek emin destkeftine Kurda kat kabul nakiye. Tene lühündür ne? Li dervay sinor zü armanş dike o ev ve bi siyasete ka zordarizi dişrokinek Kürt xadi statü nebe. Eğer destê Türkiye'de vere ne tene Rojava Kurdistana federal Kurdistana federal ya heremzi evi statü vel hori rak. Buna gelê Kurd, statiya gelê Kurd tine buna xwe dûniye. Ev 100 sal vê siyasetê dişopîniye. Ew xetimî zaten, ne meşiya zaten. Divê ya vek bûr girêkê Kurdum lê devlet car di divê siyasetê de ısrar dikiye. Şima ısrar dikiye? Devlet tenê bi çavekî
Mesela Kürt, mesela Kürdistan'e li tenê li çavê metirsiye lê din riye. Bi çavekê diqe li gelê Kürt, li mesela Kürt nan riye. Ji bo wê çawa bike, çito neke daxwaz armanc dike ki xweseriya rojava statiya wê li holê rave. Mêze. Şima em bên serok wezîrê karê derve yê Türkiye bi şopa Ahmed Şara çû Washington daxwaz armanc dikine ki li ser xweseriya rojavazî vek Lozana du Emîn